Niha jî digihêjim beşa gotinê pêşiya bînerên hêja. Di gotina me ya îro de çi dibêjim? Dibê birîna xwe bi destê xwe derman bik. Çima ev gotin hatî gotin û şîroveyekî bi çi awayî didênê? Li gor bav û kalên me û pêşiyên me gotine, mînakek anîne ser ziman û piştre ev gotin gotine. Dibêjin mînak heger mirovek karekî wî hebe, îro karekî min hebe, ez negihêjê mê bigihînim serî an jî ez nikarîbim wî karî bikim, ez bixim destê hinekî dîtir de. Dibêje karê xwe bi destê xwe bik. Ji ber ku heger hinekî din karê te bikin, pêwîst e ku di wî karê te de bi berjewendiyên xwe bifikire. Yanî tişta dixwaze têxe vî karê te de, Tev ku dive her kes karê xwe bi destê xwe bike. Loma vê dibêjin birîna xwe bi destê xwe derman bik. Birîna xwe nexna bi destê kesekî de bêguman belkî dîsa tu biêşe. Loma dibêjin birîna xwe bi destê xwe derman bik û bi xwe wê bipêç. Ev gotin wilo hatiye gotin û şîroveyekî bi vî awayî jê re hatî dayîn bînerên hêja. Me jî hewl da vê gotinê hilbijêrin û bînin ser ekranên we.